Navê me Şiha Xelîl Rêveberiya Kongra Star Kantona Qamişlo. Ji xwe ji bo va êrîşê dewleta Tirkî li ser xaka Rojava ji xwe em tev dizanin dewleta Tirkî ne tenê wek şoreşa Rojava êrîş dike berê jî ji xwe helwestê wana dibêjin ino konik jî li serê çiyakî bi navê Kurda Vebe em qebûl nakin yanî bi vî rengî ew nêzîk dibin û êrîşê wana û lîsk û muamera li serê me tê kirin ne li ser xaka Rojava tenê ye em karin bêjin li ser her çar perçê gi îro Kurd tê de jiyan dikin êrîş bi taybet li ser her çar perçayê wê ew ji heger ew Ji wabê wê ji ti perça re wê qebûl nekin û bi navê Kurda tiştek çêbibe. Ji xwe muamere û kompla gi tê kirin bi vî rengî ye. Û bi taybet êrîşê gi li ser Rojava tê kirin ji ber bi navê Şoreşa Rojava Ev 8 sal berxwedan û tekoşîna gi hatiye kirin û destkeftiyê gi îro di hundirê Rojava de hatine bidestxistin û bi navê Rêveberiya Îdara Zatî îro heme pêkhatî û xelkê Rojava bi rê ve dibe, ev jî zêdî wek dibê quweta wêna tê kirin û qebûl nake ku tiştek bi navê Kurda di bin rêveberiya Qoser de were meşandin, ji ber vêna jî îro êrîşê xaka Rojava dike û dagir dike û him ji xwe em tev jî zanin rêveberiya quwetê DAIŞ û hemû komê çete di bin rêveberiya wîna de hatin kirin, wêrankirin û talankirin û serjêkirin di hundirê xaka Rojava de. Lê em jî dibêjin wê nikaribe miletê Rojava şoreşa Rojava bin pê bike, wê nikaribe hemberî îrade û tekoşîn û qehremanî û fidekariya ku di Rojava de tê kirin, wê nikaribe bi dawî bikim. Heger bi jin û zaroka mabe, heger bi dayik û malbat şehîda mabe, wê ev tekoşîn û berxwedana hanê wê dewam bike, piştgiriya quwetê xwe nî leşkerî Qesedê û şervanê xwe wê bikin, heta gi gi xaka Rojava heme Destkeftiyê gi hatine bidestxistin gi biparêzin û wê rê nedin ti quwetê dinyayê, wê rê nedin hikûmeta akp gi îro xaka Rojava dagir dike, wê rê nedin wana bi berxwedan û tekoşîna xwe û wê xelkê Rojava wê israr bin li ser Îro destkeftiyê xwe û di bin navê Rêveberiya Qoser de û quwetê leşkerî quwetê Qesedê de wê piştgiriya wê bikin û wêna her demî û her gavê wê biparêzin heta gi em karibin bi navê Proja Netewa Dîmoqrat hîwara ji xwe em dibêjin hîwara Sûrî Sûrî em dibêjin heme xelkê di hundirê Sûrî de têkevin aramiyê de û wek bira bi hev re bijîn Kurd û Ereb û hemû pêkhatî Xiristiyanê di hundirê Rojava de em bi hev re em karibin di aramîkê de em jiyan bikin û em karibin xelkê Rojava biparêzin û xwedî li wana derkevin. Ji xwe ev hilwestê me ye û hîn bêhtir jî em em bêhtir karibin yekîtiyê çêkin hemû xelkê Rojava bi hemû fikrê xwe, bi hemû dînê xwe, bi hemû olê xwe em di niha de em di merhelek herî giran û zehmet û hesas û nazik de em derbas dibin li hemberî kompla gir ser me tê meşandin em jî karibin xwedî li hevdû derkevin, em jî karibin bêhtir hîn yekîtiyê çêkin û em jî bêhtir jî karibin em ban Nîzama gi îro di vir de gi nîzama gi li vir tê meşandin em ban Şamê jî dikin em bi hev re. Em em bigihên hilwestikê û em bi hev re karibin vê xakê û vî miletî em bi hev re biparêzin û em xwedî lê derkevin. Em ji bo vê na em hazir û amade ne. Em di xidmeta gelê xwe de ji bo ku em karibin berjewendiyê gelê xwe biparêzin. Em hazir û amade ne jî em bi her kesî jî rûnên ku di xidmeta gelê me de bi ku di xidmeta destkeftiyê xwe de em biparêzin. Em hazir in ji bo her kesî û em dîs jî dibêjin em ê di berxwedan û tekoşîna xwe de em ê israr bin heta ku yek ji me jî xelkê Rojava li ser niga bin em ê berxwedan û tekoşînê bikin.